Û her em li ser karê xwe berdewam in û me berdewamî jî ke Xwedê hez kir. Em çine kê derê? Adê me jî Emana Zaxo. Emana Zaxo, emana emana vê vê van şiqa gotin got şiqa kêr nayên mustemir hûn têde bin em di sê meha têde bûn misada me kirin û dehma me kirin û xwarin û vexwarin dane me û em neqil bûn em hane vê de çar pênc sala pêşe sala em em vî şuxlê dikin li vir em vî şuxlê me ye. Wî Xwedê Simayîl karê dikir pa Simayîl çû. Ebas e, Sadûn e, Naîf e. Bi Xwedê tembûr dane, tembûr heye ji 30 hezarî hetanekî bi sed hezarî. Darê gwîzê ye, darê tuê ye, darê mişmişê ye ev dar e. Baştê dara bo temborê gwîz e. Gwîz baştê dara ye. Dara stûr ve em dikirrin û em qut dikin mişarê û em dikîne qeysa û hewka van û em em dikine tembûrê. Her tembûrekê dikelife 18 roja, 18 20 roja mehekê tembûr zane bêje. Tembûr heye Tirkî, heye Iraqî, heye Sûrî nizam heye çi ez karê wan hene. Ez ser firçeye çaxê firçe dinya xweş be dinya mesela niho dinya germ e. Zivistanê gele dinya cemide jî. Pirseyeke cewî xweş be li vir de debar bû tî kone. Do sedî sedî kêmtir me ji xelkê re çêkiriye sedî çêtir me me çêkiriye ji xelkê re û me firotîne û û em difirotine xelkê.